Κομέτο, κομέτο, κάπου ράσιο. Τούσα δι σαμπκά σου κοδρέτη. Μπεσαρμπίκ, δρανζίρι, στου δρέζι. Μπεπίλου κόρικα πιστεύα μπέρμπα αζμάναν δεγεσγεζί. Γοφίττικι, μπεσαχουέτ μπεργίραν γέσδικι. Δεσελικι, χωδεχεζίνι, μασουλκέαν μπάδιδι. Μποχολόζι τσαουδικι. Çifte davêjî Singsipî Simkodî Anî morî Şehî Kumêtî Beşî Belekî Li bestû beyaran Biçem û rûbaran re dişûlikî Mîna bayî Kav û kubarî Kefê direşînî Bîna te ji misk û emberî Kometo, kometo, kap raşo, bijiyen hunandi, guliyen dila tevegirdi, waha şahradi bi bihîre hîri, çolbirî dibezî, berba asoyan sereberdayî, dihevrazan ra dikişî, mîna ziyayî, newalan dibirî, mîna şûr, dibî hevalê teyrêbirê gur, nikil dasû kêr, di cirîdê da kin dibî. Do okhreye da drej dibi, di berjeran da kevani, di palu berpalan da tiri, di kilaman da saglavi neri, di destanan da bozi rawani, hoti bini ba'ri. Kumeto, kumeto, kap raşo, tu pori khu çakti di baye. Tu neçirvanê kîjan xezalê yî? Serterkiya te keçikên reviyayî, çek û rext û rimgirê dayî. Teng li nava te nayê, hîv bûye bazin li sûtiyê te. Stêrk şirdan û morîne li gerdena te. Şinge şinga simên te. Zinge zinga zîv û zengilê te. Tok û dizgîna te. Têr û xurca te. Gem û hefsarê te. Neqişiyi, nitiriyi, xemiliyi, hey gidi, tu birca hasarayi. Kumeto, kumeto, kap raşo, behele hel li paytaxtan bezayi, tu sewta kijan dengbejiyi, usa bi paru bask, ji kijan arşu azmanan hildigeri. Usa bîn fişkî ji kîjan çiyayî dagergayî? Kovî û xoliyê kîjan talanê yî? Di guhên te de dengê qirçeqirça çarpil û marpilî ya? Lo lawo! Bejna te şaşegura qerimî? Ka qirma legenî? Ka tibinga kurmancî? Gidî, tu xemla serhildana yî. Kometo, kometo, kap raşo, tu deskeşî kîjan hogiriyî? Tu piştû darendeyî kîjan firariyî? Tu destebirakê kîjan mêrxasiyî? Tu hevalê kîjan merdemêriyî? Tu xwedêkî, di bextê te da me, wiha çima veleziyayî? Navkutkan lê dixî, hêsîran dibarînî, wiha kîjan qaçaxî erdê dihêlî? Tu çima wiha zîn bixwîn, zeng û vala mayî?